Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji Ebu Hureyre hatiye riwayetkirin ku Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye, Heft kes hene, ev heft kesê he Rebbil Alemîn wê rojê ew roja ku ti seh nîne îlla seha erşê wî, Rebbil Alemîn yê wana bin seha erşê xwe de bigire, muhafaza bike. Yê ewil îmamê adil e ku bi edaletî bi xelkê re hukm bike. Yê diduê ew kesê ku bi îbadetê Xweda re jiyana xwe, heyata xwe derbas dike. Yê siyê ew kesê ku dewamlî hiş û qelbê wî, eqlê wî ser mizgeftê ye ka yê kengê çi mizgeftê nimêja cimaet bike. Yê çarê ew her du gê ku ji bona Xweda hiş hevdu bikin. Yê pêncê ji ew kesê ku ji teref pîrekî delal û taze ve bête gazîkirin bal xirabiyê ve, lê belê ew ji tirsa Xweda xweş wê xirabiyê dûr bike, wê xirabiyê neke. Yê şeşê ew kes e ew ê ku sedeqeyekî bide feqîr û jara, lê ji dizîkî ve kesê pî nehesîne. Yê heftê ew kes e ew ê ku wextê Xwedayê Teala bîne bîra xwe, tejî çevê wî hêztir bibin, stêrk bibin ku ev stêrkên he ji tirsa Xweda tejî çevê wî bibin. Rebbil Alemîn me bigerîne yek ji van heft qismê he ku em wê rojê bin muhafaza stara Xwedayê Teala de bin.